Ji bultena Kurdî ya Berçav FM dem baş û pînerên hêja. Xelkê Kobanê salvegera sêyemîn ya komkujiya Kobanê bi bîr tînin, ew komkujiya ku di encamê de bi sedan welatî bûne qurbanî, her wiha bi vêxistina mûm û findan li ser gorên pakrewanan bîranînên xwe nûjen kirin. Li Efrînê welatiyê bi navê Mihemed Ebdo ji gundê Dimiliyê yê girêdayî bi devera Rajo ew keça xwe hatin revandin û tirimbêla wî hate desteserkirin. Li Efrînê komên Îslamî êrîşî mala welatî Hisên Diko kirin yê 70 salî ji gundê Qasim û pereyên wî dizîn. Bi sedan welatî vedigerine bajarê xwe li gundewarên Heleb û Idlibê di riya deriyê sînorî yê Abdhur yê li rojhilatê gundewarê Idlibê dikeve. Esed tekez dike ku wê ew şerê komên îslamî yên girêdayî bi Tirkiyeyê bike li bakurê Sûriyê. Esed dibêje welatên rojavayî ji nû avakirina Sûriyê de beşdar nabin. Esed di 16 Îlûna bê de yasaya hilbijartinên şarederiyên xwecihî derdixe. Rejîma Sûriyê li eniya gundewarê Der'ayê li başûrê Sûriyê pêş ve diçe. Ji destpêka bombebarankirina firokeyên şerî yên Rûsî li ser deverên di bin kontrola opozisyonê de. Partiya Demokrata Gelan, hdp, rêjeya sedî dehan derbas dike û 64 kursiyan bi dest dixe. Her wiha Erdogan bi pirraniya dengan bi ser dikeve di hilbijartinên serokayetî û perlemanî de. Me ji we re bultena nûçeyên Kurdî ji ber çav FM pêşkêş kir. Spas ji bo guhdarîkirina we.